Yekê ez xwazim vê gotinê di carkî dubere bikim, Xwedê zarokên xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev bihom li ba Xwedan. Xwedê qişkê xwe ji bîr nake û ez xwişkekî tev bihom li ba Xwedan. Demê ez vê gotina dibêjim, ez li ser we hemiyan dibêjim û ez ser xwe jî dibêjim. Belê. Hevalên me gêre. Yanê gêre hevalên me ne bi me re li ser rûyê vî erdî dijîn. Gêre ti caran dev ji karî xwe bernadin û ti caran jî paş ve venakşin yanê ti caran jî paş ve narin yanê lê tim pîşê de derin. Eger gêre li cihekî werin girtin an wan rawestînin an wan biskînînin hîn dizanin wê çaxê gêre çi dike? Gêre li wî cî xwe hatiye girtin li wir nasekinin. Difikirin radikin, dîdinin û li riyeke din digerin. De ku riya xwe berdewam bikin. Tu yê bala xwe bidiyê xwe ber ve jûr ve didin û xwe ber ve jêr ve didin û carek din tu yê bala xwe bidiyê xwe kêlekde de jî derbas dikin û her tim di jiyana xwe de wisa dikin. Heta ku riyeke din bibînin. De ku xwe bigihîşin armancên xwe an xwestekên xwe. Hevalên me gêre wisa dijîn, ma tu jî di jiyana xwe de wisa dijîn. Demê tu rast tengahîkê tê an demê tu rast tengahîkê tê an derdekî tê an êşekê tê, Tu riyeke din digerê de ku te bigihîşî armanca te an tu dest bi pitepitan dikî. Îcar ra newestin û û poş ve venekşin. Mîna hevalên me gêre bin û dev ji lêgerînê bermedin. Heta ku tu riyeke din dibîne û te bigihîşî armanca te. Mesîh di mizgîniya Mette de beşa heft û jimara 78 de got, Ez ê niha ji we re bixwînim. Bixwazin wê ji we re bê dayîn, lê bigerin hûnê bibînin. Li derî bixwînin ew ê ji we re bê vekirin. Her kesê ku dixwaze distîne û yê digere dibîne û yê li derî dixe jê re vedibe. Di vir de Xudan Mesîh ji me dixwaze ku em mêj û lavoyan lavoyan ji me dixwaze Xudan Mesîh ji me dixwaze ku em mêj û lavayên xwe berdewam bikin heta ku deriyên ezmanan ji me re tê vekirin. Lê mixabin pir ji me çend rojan ji bo xwestekên xwestekên xwestekekê mêj û lavan dikin, lîvro diwestin û dev ji wê xwestekê xwe berdidin û ji wanayê ku nikarin bigihîşin Xwedê. No, Xudan dibêje yê ku dixwaze distîne û yê ku lê digere dibîne. Îcar Xudan dengî me dibîse, lê ji me dixwaze ku em wek hevalên me gêre bin. Ku çiqasa rêk li pîşê gêran werin girtin, dawiyê derîkî vekirî dibînin. Îcar dev ji armancên xwe bermedin û berdewam bikin hetanî ku Xwedayê erd û ezman derîkî ji we re vedike, rêkê ji we re peyda dike, de ku hîn bigihîşin armanca xwe mîna gêran. Heta ku rêyeke din bibînin, heta ku rêyeke din bînin. Îcar hevalên me gêre. Demê hovîn tê tevahiya hovînê li ser zivistanê difikirin. Demê hovîn tê tevahiya hovînê li ser zivistanê difikirin ku çawa erzaqên xwe an xwarina xwe peyda bikin. Peyda bikin yanê bidebirînin. Îcar di vir de em fêhm dikin, em têdigihîşinê ku zivistan kê were û eger em wisa nefikirin tê xuyakirin ku em şaş difikirin. Xêr e ji ber ku zivistan kê were çênabe em bêjin ku zivistan nayê. Ji ber wê yekê hevalên me gêre di hovînê de xwarina zivistanê berhev dikin yanê kom dikin. Û ji me jî tê xwestin ku em li pêşerojê bifikirin û riya xwe bernedin, berdewam bikin heta ku em bigihîşin armancên xwe. Lê ji bîr nekin her tim di destpêkê de vê gotinê bêjin, Eger Xwedê jiyan da me, em ê sibon an rojên tê wisa û hana bikin. Yanê girîng e ku em ku girîng e ku meriv hişmendî be û li ser pêşeroja gelî xwe bifikire, li ser pêşeroja gelî xwe bifikire û eger Xwedê jiyan da me, em ê wisa wisa bikin. Ji ber ku jiyan di bin destî Xwedê de ye. Îcar hevalên me gêre çi ji destên wan tên dikin. Îcar hevalên me gêre çi ji destên wan tên dikin. Yanê ti caran rehet nabin û em nabînin jî ku hevalên me gêre di bin siyê de radizin yanê em nabînin ku gêre di bin siyê de xew dikin. Ji ber vê yekê her tiştên ji destên we tê ji gelî xwe re bikin, her tiştên ji destên we tên ji gelî Kurd re bikin û û bêtir jî bikin û nesekinin û pêş ve herin û her tiştên qenc hebin û her tiştên delal û hêja hebin li ser wana bifikirin û Xwedê wê serkeftinê wê bide we. Û her tiştên ji bo navên Xwedê bikin û her tiştî ji bo navî Xwedê bikin. Kuruntî Kuruntî ya yekon û beşa duha û jimara 31 heta 33 lê ez ê dawiyê 31 de ez ê berbiskinim. Lûmo hûn her çi bixwin, her çi vexin, her çi bikin, her tiştî ji bo rûmeta Xudan bikin. Ne ji bo cihûyan û ne jî ji bo miletên din û ne jî ji bo civîna behwermendan a Xwedê nebin sedemê terpilînê. Çawa ku ez jî di her tiştî de dilê hemiyan xweş dikim, ez ne li feyda xwe digerim, lê ez li feyda gelekon digerim de ku ew rizgar bibin. Îcar hûn jî di her tiştî de dilê hemiyan xweş bikin û ne tenê feyda xwe bigerin. Pawlos dibêje, Ez ne li feyda xwe digerim, lê ez li feyda gelekon digerim de ku ew rizgar bibin. Îcar ji min û te tê xwestin wek zarokên Xwedê em jî di her tiştî em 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 jî her tiştên delal û her tiştên qenc û hêja hebin em li gelî xwe bikin. Ji ber ku Kurd û Kurdistan li bendê me hemiyan e ku Xwedê bi riya me qenciyê li gelî me bike. Niha ez gihîştim dawiyê bi kurtasî. Ê yekon, ê yekon riya xwe ber medin, berdewam bikin û ê didiyan li pêşerojê bifikirin û ê sisiyan erînî bin, erînî bin yanê îcabî bin û her tiştên ku ji destên we tên bikin. Belê, niha dawî ez dixwazim vê gotinê bêjim, her tim bînin bala xwe, di behwarî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji Xwedê wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede, belkî ev deqo ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Xweda Îsa Mesîh be û Xwedan we tevan pîroz bike. Emîn. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.